Memlûkî ji çi neteweyî bûn? Kurdistan lezgiya ve. Di demên cuda de dewletên İslamî yên cuda şervanên kole bikar anîn. Wan wekî xulam, Memlûk, Yeniçerî û binavên din binav dikirin. Ev rêbazek nispeten bilez bû. Herçend bihabe jî ji bo avakirina artêşek profesyonel û dîsîplînkirî ku tenê ji padîşah re dilsoz bû, ne ji eşîrên arîstokrat re bû. Ev sistem di salên 830 de ji aliyê Xelîfeyê Ebbasî el-Mutasim ku rêherî biçûk ê Harûn el-Reşîdê navdar ve hat îcat kirin. Di sedsala danzdeyan de xanedana Fatîmiyan ev rêbaz baştir kir. Bazirganan dest bi kirîna xortan lêkoran kir, ku bûn misilmanên dilsoz û ji temenê ciwaniyê ve perwerdeyiyek rastwergirtin. Sedsalek an 200 sal şûn de İmparatoriya Osmanî ev rêbaza avakirina artêşê bi wergirtina ne koleyên hatine kirîn, lê zarokên bin destên xwe yên xiristiyan hêsan kir. Ji ber vê yekê, Yeniçerî bi gelemperî ji xulam û Memlûkên berê têne cuda kirin ji ber ku ew ji ramana orjînal bi girîngî dûrketin. Herçend leşkerên gardên hukumdarên welatên misilman di destpêkê de li sûkê wekî koleyan dihatin kirin jî, dema ku rasterast dihatin tevlî kirin, ev statûya wan wenda bû. Heta wê demê jî ew pir caran wekî koleyên sultan an koleyên dadgehê dihatin binav kirin. Divê ev zilam bi esîlzadeyên serdema navîn a dereng a Ewropayê re werin berawerd kirin. Berova jî arîstokrasiya leşkerî ya Kevneşop ew ji Çînên jêrîn dihatin lê bi şexsî azad bûn. Ew ji çi neteweyî bûn? Li gorî baweriyên İslamî misilman nikarin bibin kole. Xristiyan û cihûyên ku dibin desthilatdarî û parastina İslamî de dijîn jî ji vê çarenûsê bêparin. Ji ber vê yekê rêbazên standard ên bi destxistina kole, kirîna koleyek li derveyê welatên misilman an jî kolekirina dîlên şer bû. Di demên din de Xristiyanan qaîdeyên wekhev hebûn ku destûr didan koletiya bêbaweran. Ji ber vê yekê, li gorî serdema dîrokî û sînorên heyî, navendên mayîndeyên bazirganiya koleyan li deverên cuda hebûn û koleyên şervan di her keliyê de bi îhtimalek mezintir ji neteweyek taybet bûn. Di serdema navîn a destpêkê de koleyan ji sê herêmên pagan dihatin wergirtin. Yek ji Ewropaya Roşilat a Slavî Finno-Ugrik, a duyemîn ji Asyaya navîn a Tirkî û sêyemîn jî Afrikaya Reş li başûrê Sahrayê dihatin wergirtin. Koleyên reş pir caran dibûn xizmetkarên şexsî yên fermandar û efserên payebilind û bi vî awayî erkên leşkerî pêk dianîn. Lê baweriyek gelemperî hebû ku ew leşkerên xerab bûn. Ji ber vê yekê di cîhana İslamiya wê demê de Slav û Tirk hema bi awayekî gerdûnê bûn Memlûk û xulam. Lê peyva Sakaliba bi erebî Slav hemû Ewropayên çemspî digirt nav xwe, ne tenê nüfusa Ewropaya Roşilat. Her ku Xristiyaniyê li Rusyayê kok girt, mîrên wê hêdî bazirganiya koleyan terk kir. Lê di serdema navîn a bilind de Qefqasya ku hîn jî bi piranî pagan bû, bû navendeke girîng a bazirganiya koleyan. Di derbarê Misrê de heta sed sala çardeyan Memlûkên bi eslê xwe Qefqas li wir diwarê hejmar û hêzê de wekevî Memlûkên Tirk bûn. Ew bi gelemperî Çerkez bûn. Lê girîng e ku were bîranîn, Çerkez demek dirêj li Roşilat ji bo hemî çiyageran bê îstisna peyvek bû. Lê girîng e ku were bîranîn, li gorî herêmê Memlûkên Kipçak an Oğuz dikarin serdest bin. Mînak li Misrê ku bazirganiya deryayî ya çalak dikir, yên berê pirtir bûn. Lê her ku ew ber bi Roşilat ve diçû, leşkerên koleyên Oğuz bêhtir hebûn. Li dawiyê Asyaya navîn û deştên deryaya Reş bûn İslam û di sed sala 16 de bazirganiya koleyan li wir bi rastî rawestiya. Di heman demê de İmparatoriya Osmanî saltanata Memlûkiyan li Misrê girt ku berê xerîdarê sereke yê leşkerên kole bû. Ji bo demek dirêj danûstandina vê bazirganiya koleyan pir kêm bû. Heta ku di salên 1600 de Şahê Îranê Abbas ji xanedaniya Sefewiyan dest bi avakirina kolorduya sîwarî ya gulam kir da ku li dijî artêşa eşîrî ya Tirkan derkeve. Leşkerên wê bi piranî bi estê xwe Gurcî, Ermen û Çiyayî bûn. Ango dîsa ne misilman ji welatên din bûn. Bin destê Xristiyan ên heyî ji koletiyê bi qanûnî berê bûn.